Şehîdên me pêşengê riya me ne. Pêşbirkên wisa di aliyê çand, huner û wêjeyê de ji bo gelê me Kurd û tevayê cîhanê wekî mîraseyekê dimîne. Bêguman ev ya hemû bi saya şehîdên me yên pêşeng xwe dide der û şehîdên me yên ku yên Tevgera Azadiya Kurdistanê wekî rolekî sereke mînak em bêjin ji bo çanda kurdewarî, zimanê kurdewarî, hunera kurdewarî xwe li ser linga bigire canê xwe feda kirine. Ji bo navê pêşbirkek wisa li dar xistin, em dixwazin bibin mînakekî wekî rênîşanekî dilsozên ku em li ser rêya wan bimeşinin. Rêheval Denîz Firat bi kamera û pênûsa di destê xwe de mîrateya ku ji Apê Mûsa, Gurbetellî Ersoz û bi dehan rêhevalên din yên ku ji bo deng, êş, keyfxweşî, jiyan, berxwedan û têkoşîna gelê Kurd ji cîhanê re ragihîne, di Şoreşa Azadiya Kurdistanê de rol û erkê girtî ser milên xwe bi serfirazî hilgirtine. Ji nû ve ji dayîk dibim, dengê te tê heval. Di nava tevahî alemên xeyalê de mîna silovekê diherike û tê. Hêviyên çilmisî şîn dike, min ji gumanan xilas dike. Digihîne li gel te, dengê te tê heval. Min ji bîr nekiriye kedê wê. Bi dilsoziya xwe di nav stran û helbestan de xemilî. Ew Denîza welatê min e. Lê gerîvanê heqîqetê ji wê çend wêne û hesretên azadiya welat man. Ew şergerên welatekî hatî jibîrkirin, ew periyên kezên xwe bi ava Zagrosan şil kirî. Hewta Cefar e, ne li vir e, em heval Murad dawetê vir dikin. Heman demê de. Pileya duhemîntiyê jî girtiye, yên eynî kes hem bûye yekemîn hem bûye duhemîn. Kesê ku bûye sêyemîn ji Siware Şaho, ew ji heval Sîpan em dawetê vir dikin ew ji nav. Taybet li ser Kurdan qirkirinekî çandî tê pêkanîn ku parêznama herî dawî a Rêbertî parastina Kurdên di nava pencên qirkirina çandî de ye. Ji ber vê yekê ji li Kurdistan ji dervê Kurdistanê her xebat ê ku di çerçova çanda Kurdî de tê pêşxistin, Ji bo me bi qasî rojek nû, rûpelekî nû li dîrokê zêdekirin giring e, ji ber ku ew dibe temînata berdewamkirina wê civakê, wê netewê. Ev xebatê ku di pêşbirka bîranîna Şehîd Denîz Firat de li Mexmûr jî tê pêkanîn, taybet wekî erk Mexmûr girtina ser xwe di zimanê kurdî, di çanda kurdî, Di urf û edetê kurdî dayîna jiyankirinê de bêguman rol û mîsyonekî dîrokî girtina ser milê xwe ye. Bi kêm û kurtiyê xwe, bi kêm beşdarbûyîna xwe dibe, bi tevlîbûyîna xwe ya di asta nebeş de jî dibe. Lê li vê derê ev xebatê ku tê meşandin dikeve dîrokê, dibe pêşengiyek û berhem ji çanda kurdî re dihêle. Ev dibe sedem ku di aliyê ziman, di aliyê çand, di aliyê berhemên dîrokê çanda kurdewarî de pêşbîniyekî, pêşvebirinekî çêbibe ku di asta cîhanî, di asta Kurdistanê de jî bikaribe li ser vê mîrasê xebatên bi vî şêweyî werin dayîna berdewamkirin.